Hunermend Kurd Ahmet Güneştekin şazem Hêdal Diyarbekir pêşengehek vekir bi navê Jûra Bîrê lê çend roj piştî vekirinê hin ji wan pêşengehê protesto kirin, gotin ev ne bîra Kurdan e û êrişî ser beşek li ser baniya Birca Dîrokî kirin, darbestên wengên avêtin. Ev dîmen Ajansa Mezopotamyayê de hate belavkirin. Hin alî jî rexneya kirin dîmenên di şahiya piştî vekirina pêşengehê de ku li ser medya civakî belav bibû. Û pirsê ev bîra kî ye derkete pêş. Ahmet Güneştekin digel mazûvanê pêşengê Serokê Odeya Pîşesaziya Diyarbekirê Mehmet Kaya li hember bertekan daxuyaniyek dan. Mehmet Kaya anî ziman huner ji rexneyê re vekiriye lê ew li dijî rexneyên êrişkar in. Birêz Kaya wiha dewam kir. Özellikle bölgede Germe pişek ji mirovên herêmê yên ku ji van qetl û ema mexdûr bûyne êşandin, em lêborîna xwe dixwazîn. Armanc ne ew e ku em mirovekê jî xemgîn bikin. Em dixwazin êşên mêjûyê da derxin bi huner bibine ziman. Ahmet Güneştekin jî anî ziman ev pêşengeh bîra Kurdan e ku qetleamê bi destê dewletê hatine kirin derdixe pêş. Peşengeki normal bu ya. Yani peşengeki ne hevka mühim bu ya. O kadar dernet kıs. Demek ki metişki baş kiriye. Tişki ku geleka rahatsız bike mekiriye. Loma denkleri yani. Çünkü ev peşenge ser jura biri ser hafızaya sat salı Türkiye'ye. Pır belge mühimdir de hani. Çıkat cinayeti insaniyeti işte raş hatbet dibir de bu ye hüneri belge. Bu mühime. Loma yani avukası denkde. Ve galibinerim Türkiye her deri millet bu bir peşengeyi tevir. Demek ki metişki baş kiriye rastı. Piştî daxuyaniyan, dayekên aştiyê hatin pêşengeha Ahmet Güneştekin û piştgiriya xwe ji hunermend re ragihandin. و ام دبیجن تبی انسان می وندابوی برا کریار وانی قریش دکه به میدان برا ایدی بس اب شر قریش دناب مده اب وندابونا دناب مده برا بقد داخواز ما اف شر قناندن آشیتیا که ماینده و انسانی اب تشت کرنه به جزا کرن انسانی زاروک ویگلی انسانی ویگلی وندا کرنه ceza kirin her vane. tabii benim için son derece Seredan û piştgiriya dayikên aştiyê bû pêşengehê ji bo min pir hêjaya û hestbar e. Ew jî dayika min in. Güneştekin jî hestebar bû û bi hatina dayikan kelegrî bû. Yek ji van dayikan got ev dîmen şerê Sûrê tîne bîra wê anî ziman ku ne dirûst e ku êrişê pêşengehê bikin, huner dibe navengî ji bo vegotina êşên civakê. Etki şaşı, etki rast binin, etki şaşına binin. Et xozum her daima ertiş dinama meda çeviri. Azatın be peşengi, azatın mıçavi bitiştidam, çavivan stadra şavi Suriye top tankı Suriye kati biramın. Az dilimit bühürü et kebem. Min gava çavivan stadavan eşyada Surat ber çavim sur karşı çavimine. Surli karşı çavim seknan diye ana. Topu tankı devleti kutser Suriye'de bun anhatı karşı çavimine. Şener Özmen ku ew jî alîkarê Ahmet Güneştekin bû di pêşengehê de li gorî baweriya wî sînorê siyaset û hunerê tevlî hev dibe lewma encamek wiha derketiye holê. Nêrîneke hunermendê bi xwe tune ye ku ev li ser ranteke vêyekê bikin. Çünkü me kaşogoravî siyasetek heye û siyaset zimanê mexdûriyetê çawa bikartîne û çawa bikar aniye. Baş e tişta ku em li vê pêşengehê bar dikin gelo ne tiştên ku kaşogiravê diviya ku em ji siyaseta xwe bikin. Bi min hinek ew sînor rabûn, hinek ew tişt tevlihev bûn. Yani dîmenên ku hatine dayîn, wêneyên ku serwîsî em bêjin çapemeniye kirine, hinek bû em bêjin fersendek ku ev tişt li vî bajarî bê axaftin û nîqaş kirin. Pêşengeha Ahmet Güneştekin
آب ناوی جورا بیره و حتی مها دوزی لدیار بکر بدومک و حتی نها به هزاران کیف هاتنه تماشه پشنگه کرنه خجی جان فارقین دنگ امریکا دیار بکر